Heciyê Cindî, Hewarî, para yekê, dîsa derheqa hersê rêwiya de. Sibetirê di pey teştê re ez û Şewêşê Kal ji xwe re derketine derva û qe nizam çawa bû em pêberjêr çûn, gihîştine mekteba gund. Me silav da Romî Gaso wekî tevî komek kur û qîzan xeber dida û em derbas bûn bi riya xwe de çûn. Derketin nava kewşenê gund. Xeberdana me derheqa xebata gundîtiyê de bû. Bi serê te dinya hate guhastin, Şewêşê Kal got. Gelo kê dîtibû wekî li vî erdê me jina êzdî be li deştê pembû û tiryan hilde dayne. Îcar ya hanê dibînî wê qîzek ji nava brîgada deştê nîşanî min da. Ev bûka Hesiyê yekmale ye. Pêşwana kolxozê hesab dibe. Bi gund û gundîtî herça ku bû lolo êzdî û ermenî Bi serê wê son dixwin. Wele navê Xwedê xaş dewran e. Lê sed heyf, kalbûnê bi me kar kiriye. Şewişê kal mirov digot xwe bi dilê xwe re xeber dide. Bîr kiriye wekî ez pê re me û min jî dengê xwe nedikir, nedixwast xeberdana wî biviriya. Filan kes ji nişkê ve wî gote min, A ew xortê hanê li nava zeviyê. Ew jî gundiyê me ye. Kurê Mirazê Xalit e, bostançî ye. Ca bi serê xakî em herin holika wî. Kerem bike, min got û em çûn ber bi xort. Xort wekî mêr di dêz de zeveş av dida, em ku dîtin lezelez ber birî me hat. Wey xalê şewîş, wey mêvanê ezîz, hûn di ser çavê min re hatine. Ev çi qewimûyekî hûn di vir de hatin? De kerem bikin. Got û silava me şîrîn şîrîn wergirt, me jî silaveka şîrîn lê kir û em çûne dest û rûyê hevdu. Xort teva deşta Araratê, mirov digot ser rûyê wî xaran kiriye. Yekî beşerxaşî diran spî bû. Navê wî Sado. Li dewsa ku em bibirana holika xwe, birin nava bostên û dest pê kir me re şirove kir, çika kîjan zeveş çawa ye. Hinek gilover bûn, hinekî din dirêjokî tûj, hinek zolozolî bûn, yê din sade, hinek mezin, yê din jî biçûk. Bi reng û cûreyên xwe ve jî ji hevdu baş qedibûn. Sado behskirin derheqa şixulê xwe de şirove dikir û wê gavê rojên zarokatiya min hatin bîra min. Wextê ku min berx diçêrandin û bi wê formê jî berx û karikên xwe hez dikir, navê wan datînî. Belê min bi xwe re got. Bi rastî jî di nava emrê me de gelek tişt hate guhastin. De niha jî kerem bikin em herin. Xort deyn li me kir û bir holika xwe. Textekî ku li wê derê ye bi ser de kulavek raxistiye. Lê lehîf doşek qatkirî ne. Em li ser texte rûdinên, lê wî çirp banz da zebeşekî ne ewqas biçûk anî, ker kir, tûzî tûzî kir. Kerem bikin. Got û îzna xwe ji me xwest wekî here kerdiya nav de û çû. Me zebeşê xwe bi lezzet xar, îcar ka çiqas şîrin bû jî, te digot gezo ye. Me ku xilas kir, şewêşê kal tizbiyên xwe yî karîbar li cêba xwe derxist, kişand, paşê dîna xwe da min û bi laqirdî pirsî, Em duh li kê derê sekinîbûn law? Heta wî çaxî sê rêwî bûn, îcar niha bûne çar. Min zû gotê da. Erê rast e, erê, erê. Debedo got em bi rê ketin, şewişê kal xeberdana xwe berdewam kir. Hatin di nava rêzeka gund re derbas bûn. Tu were gelek merivan berî nas dikirin û em zorê dibirine mala xwe, textê xwe vedikirin. Me nanê xwe dixwar, paşê bi zorekî xatirê xwe ji malxê malê dixwast û dîsa dida ser rê. Gava ku em di çend gundên li aliyê Surmeliyê re derbas bûn, Elî edî xwe zeft nekir. Wiha gote berî, Olo Xarziya! Bi vî terî em salekî jî nagihîjine Tilbîsê. Qet tiştê wiha dibe? Li her derê me egle dikin. Rêke kese tune em tê re herin? Hey Xwedê mala te ava bike. Berî caba wî bi xey da. Ev jî bo gotin tu dibêjî. Em û ev kirîvên me xwe bi cînar nînin, em birê hevdin e. Qe dibe mirov bê û di ser birê xwe re derbas be here? Lê wekî bibên wê çi bibêjine me, qe tiştê wiha dibe? Oho, go me dît xelqê vir ermenî, kurd û êzdî wextê pakî bi hev re derbas dikin, em ker bûn. Şabûn wekî wiha ye. Ji dilê me re xeber dida. Bîna me fire bû, beşer li me xweş bû. Birazî, de wekî isa ye, Elî gotê, bila gotina te be. Rojekê jî em dereng bigihîjne cî. Çawa bikin? Xwe dinya xirab nabe. Giliyê wî bi gişkan xweş hat. Berî jî koloz qot kir, kire qîrîn, dengê kulamê wî geliyê li pêşiya me hilda. Em çûn û wextê ku em gihîştine tapê pêşber, edî tariyê erd hilçinî. Em westiyayî, êvar jî xwe bi me re gihand. Gotê em li cîkî bihêwiriyana, me şevbêriya xwe derbas bikira û dîsa bida ser rê. Gundek go kete pêşiya me, navê wî li ser zimanê min e. Em rast daxilî nava wî gundî bûn, de berî qey dostê wî tune bû çawa ne? Ji gedekî biçûk pirsî û gotê, Tixa can, mala Manûkê Devçî li kî derê ye? Gedê te kete pêşiya me û em birin perê gund. Manûk li ber dîrî bû, gava ku xeberdana me se kir, bi destê xwe re berbirî me bû. Wey hûn li ser serê min, ser her du çavên min re hatine, dostno, dostên min, dostên kal û bava. De kerem bikin. Wele bi navê Xwedê ez jî heviya mêvanan bû. Min got belkî yek bê em tevî hevdu şîvê bixwin. De kerem bikin, kerem bikin. Me helbet xwe jî bîr nekir. Çawa ku edet silav dayê, hal û kêfên wî û der cînaran pirsî, û hêja da pey wî çûne otaxa paqijkirî delal. Bûkên malê doşek raxistin ser kulavê sekûyê, belgî anîn û cîn nîşanî me dan wekî em rûnên. Paşê av anîn, me dest û rûyê xwe şûşt, şîv anîn, xar û hêja tezedan bû pirs û hewalê me. Devçî Manûk wekî temamiya gundên Sirmeliyê, Serdaravê nas dikir, wekî weke hezarî def û dawa derbas kiribû, merivekî dinyadîtî bû. Demek esa, wî ji me re got, demek hûn jî dixwazin bêne vî alî, cem me. Wele xweş xeber e. Lê we Hesen Axa dike? Naxêr melayê lê nedike. Ji çi re? Wê îlacek ji we re bikira. Hikûmet gelekî qedrê wî digire. Ew ne li vir e, çûye Tilbîsê. Tilbîsê? Erê ji bo herfên me çûye. Berî zû bi ser danî. Erê, erê. Manûk giran giran got û ker bû. Paşê. Hey gidî, hey dinya lingê. Ev xeber di ber xwe de got, qelûna xwe gur kir. Te got herfên we, erê? Wî dîsa bi forma pirsê ji me re got. Lê we navê Xaçatûr Aboviyan bihîstiye? Wele naxêr. Lê we qe nebihîstiye? Wekî yekî gelekî maqûl hatiye mala Silêman Axayê Sîpkî, êla we. A, bise, niho got. Erê, erê, got yek hatibû, Îbrahîm Axayê Silêman Axa mehîna xwe pêşkêşî wî kiribû. Lê wî hilnedabû. Razîbûna xwe jê re gotibû, lê dewsa wê pêşkêşeka sivik hildabû. Ew nêzîkî Bazîdê bûye, wexta ku êl derbazê aliyê Ûris bûye. Wele tu birayê min kiribî. Manûkê kal beşerxweşbûyî xebera wî bi şekir birî. Hema ew bi xwe Xaçatûr Aboviyan bûye. Erê law, ev yek ji vir weka 30 salî berê bû. Sala 1845an. Ez jî di mala birayê Îbrahîm de, Şemdîn Axa de bûm. Dawata kurê bû. Di pey heft rojan heft şevan re gava ku me dawat kuta kir, lê nihêrîn. Got merivekî xandî bi heftê di zimana zane hatiye. Çi ziman bibêjî xeber dida. Ermenkî ermenkî xeber dida, tirkî tirkî xeber dida. Ûrisî ûrisî xeber dida, te di darê dinyayê de çi ziman bibêjî xeber dida. Mele Hisên dengê wî ketibû zikê wî, de wî jî nikaribû pê re xeber bida, îja ku ma xelqê din. Zimanê şalûl bilbila di dêv de bû. Got erd û ezman xeber dida. Dor û ber, der û cînar bi gav û sihetê dihatin, dihatin li dora wî berhev dibûn, çika wê çi bibêje. Di odeya Silêman Axa de te derzî bavîta derzî çi ye nedikete erdê. Ew qas ji me topî ser hev didibûn. Heta jinên navsere jî dihatin li jorê rûdiniştin û gudariya wî û xeberdana wî ye şîrîn dikirin. Lê got ew jî hema kaxaz qelem di dêz de dinivîsî û dinivîsî. Kilam digotin kilam dinivîsî, xeber digotin xeber dinivîsî. Çi dinivîsî ji çi re jî dinivîsî me nizanbû. Carekî jî got jineka pîr lê pirsî. Birayê Xaço heger eyb nîbe ez ji te pirs kim, ew çi ye tu wisa ser kaxazê reş dikî? Go gotê, gilî û gotinê cimata we dinivîsim, ew jî pêşê min e. Hema bi vê yekê ebûrê xwe dikî? Got jinikê lê pirsî. Go got, erê lê çawa? Bi wê yekê ez ebûrê xwe dikim. Pî min mehrûmê, pê vê yekê çawa ebûrê xwe dikî? Got jinikê di ber xwe de got. Got aboviyan li ser wê xebera wê sa kenya wekî temamiya odê jî pê re kêfxweş bû. Paşê vegeriya li jinikê re wiha got, Diya pîr, dilê xwe meke, ez ji dilê xwe sax kenyam. Ev jî pêşek e. Pê vê yekê jî gelek mirov ebûrê xwe dikin. Ay heke li cem we jî mekteb vekirî bûna, Tu jî xwendîbiyayî wê çaxê te yê bizanbiya wekî pê nivîsarê jî ebûr dibe. Got wî çaxî Îbrahîm Axa axîneka wisa kûr kişand ku xûn hilşiya nava dilê wî, got, Ka ji me re ew bext wekî herfê me hebûna. Edî kula me çi bû? Wekî kurê min hînê erebî nebiya. Ka ew roj wekî me jî bi herfê xwe û zimanê xwe bixwenda. Got Aboviyan gotê, Birayî Birayim, gumana xwe nebre. Ûrisê çavsûd rema wî pir e. Rojekê wê bê, gava ku zarokê we jî bi zimanê xwe wê bixwînin. Ew wextê ese wê bê. Lê nizam wî çaxê em ê hebin an na, ew jî Xwedê dizane. Çi ku digihîje min, deynê stiyê min be. Min li vir çi tiştê rind dît, Ez ê elemê hemwelatiyê xwe bikim. Bila dinya elem bizanbe, wekî cimata êziyan kevn e, merîfet û kemal e, mêrxas û mêvanhez e. Bi tenê ji we re lazim e mecal û mekan. Lê niha hîvî dikim hûn çend kulamê xwe jî min re bibêjin, wekî ez wan bidime tercmekirinê û di nava dinyayê de bidime belavkirinê. Wî çaxî got jinikekî got ewî jî nivîsî. Lê min jî ezberî kir heta niha jî di bîra min de maye malek. Got kulameka wiha got, Min hefa deştê dengê du zeriya xweş tê. Ax dikim xûna reş tê. Kal bûm, se car kal bûm. Ez nêzîkî 70 sal bûm. Seba çavên belek xirab mal bûm. Belê, manûkê devçî giliyê xwe bi ser hev de anî. Niha jî Hesen axayê we li pey mekteb û herfên we digere. Gilîkî zaf xweş e. Hûn ê wî li Tilbîsê bibînin, ber xwe nekevin. Ew ê derd û kulê we derman bike. Qedrê wî li cem dewletê pir e. Û wexta ku em ketin nava cî û nivînên xwe, hêja zimanê Elî vebû. Êh! Got şikir ji Xwedê re. Dinihêrî filan kes. Hebûne û hene merivê isa wekî derheqa me de fikirîne. Herçî çûyî bila rema Xwedê lê be. Herçî hene jî bila Xwedê wan rûspî bike. Îmanê bide wan. Şewa we bimîne xweş got û xew re çû. Te got em wesiyayî bûn. Ewqas erd rêçûyîn hêsan nîbû. Got em mîna mirîkî ketine xeweka kibîr, li ber serê me qelem û herf. Te digot hêja em derketine dinyake ronak. Got dîkê sibê teze xulxulandibû. Gava ku em rabûn, me demxatirê xwe ji manokê devçî ji mala wî, ji beriyê şivan xwest, em destgerdenî hev bûn ya serê sibê ya Xwedê got û dane serê. Rojdanekî bi şûn de got em gihîştine welatê Axbaranê, çûne gundê Mihemedan, Mîrekê, gundê Şêxê Reş, mala Şekirê bavê Adem. Paşê wê bi şûn de jî çûne gundê Qundexsazê hêja me xwe giyande gundê Sîpkan, Camûşvanê. Qonaxa me li mala bavê Leşoyê Biro bû. Dekal û bavên me hevdin nas dikirin. Li wê derê jî Me gelek tiştên teze bihîstin. Halê gundiyan çend caran ji halê me çêtir û xweştir bû. Gişk bi mal û avayî, xayê pez û dewar, debara wan li ser hev, de çiyakî mîna çiyayê Elegezê di ber wan de, edê hesabê xwe bigire. Gişk bi me re şa dibûn, behsa hineka dikirin. Filan kes sax e? Bêvan kes gelo halê wî çi ye? Gelo saeta apê Polat qe çawa ye? Lê qe halê xalê Mîro çi ye? Halê wî wele nexweş bû em hatin. Xa tişt pê nehatiye. Yekî got, Pî naw. De hela çêrê wî bike? Me jî çêr kir. Ji navên herçî nas silav li wan kirin, hal û kêfên wan pirsî. Gund bi gundîtî ewqas bi xeberdana me gîro bûn. Wekî hindik ma me sibe safî bikira. Em westiyayî. Pirsên wan zaf. Ji şerma xwe me xwe zêf dikir. Dixebitîn ane gorî cimata maqûl caba her kesî bida. Got wî çaxî kulfeteka navsere hate hindir, li ber şîmîka odeyê sekinî û wiha got, Mala we xirav nebe. We li van zilaman xêr e? Qet nabêjin kesirî ne, rêwî ne, çi hewal e? Hûn qet tê de naxin şev çûye nîvê şevê çawa ye? Got wê kosta got, Cimat ji şerma xwe edî rabû, ji me re gotin şeva we bimîne xweş û belav bûn. Her kes çû mala xwe. Lê sibetirê gava ku rojê teze pencê xwe kutabû çiyayê Elegezê, edî em li ser piya bûn. Me ku taştê kir, dem mala biro neşewte. Wî li bejn û balê, bi merîfet û hurmetê, meriv ku çav pê diket, destê xwe dikire guhê xwe. Em her yek xelat kirin, paşê jî şeşxaneyek anî da ber Elî, me razîbûna xwe jê re got û em rabûn. Ji me re hesp anîbûn. Em siwar bûn, me xatirê xwe ji bira û pizmaman xwest ajot. Sê xortê bi gotina te jî bi me re danîn. Wekî ji sekinga hemamiliyê hez bi paş de vegerînin. Kul bi mala hespan keto. Bi xwe hesp nîbûn difiriyan. Qasekê din de em gihandin pampê. Li wê derê jî qewm û pizmamên me hebûn. Ji êla me qetiyabûn. Hatin pêşiya me nehiştin wekî em hema wiha li ser wan re derbas bibin herin. Bi zorekî em peya kirin, em giş çûne mala Nado, kurapê min û nihoyê miho. Îcar got em çawa diçûne riyê hevdu, xwelexwela hêsiran bû dihatin. Şabûn û xerîbî tevî hev bibûn. Ne ew bû em şa bibûna, ne ew bû em bigiriyana. Nado ku bi merema me hesiya, edî xwe zeft nekir. De zû bikin gidî, de zû bikin herin êlê hildin bînin vira. Wey hûn ser çavê apê xwe re hatine, wey hûn ser serê min re hatine xerîbê min, xerîbstanê min. Ka ez we bîn bikim Çika bîna pizmamê min ê ji we bê û dîsa û dîsa em diçûne dest û rêyê hevdu. Zû bikin werin, wî digot. Herçî bû û riz, xwe birayê mirov çêtir e. Berxê Xwedê ye. Li aliyê belengazan û berketiya dike. Werin, werin. Hemin em û ermenî jî birê hevdin e. Û wî jî em xelat kirin hêja bi def û zirneyê. Bi siwaran em verê kirin. Berê me kete gêdoka Spîtakê. Ringeringa defê bû. Te digot qey em xwendiyê dewatê ne. Qeydê siyara em heş birin. Lê me hesp zeft kir, ne şanê camêran bû. Wekî em biketana cirîdan em xerî bûn. Cihalên gund di ber hev re dajotin, bi hev şa dibûn û careka din dihatin û digihîştine me. Xweşiyên xwe li hev dikirin. Dikirin galegal û dîsa bi bayê hespê dajotin. Em bi wî terî bi xwe jî qe nizam çawa gihîştin sekinga Hemamliyê. Li wê derê me xatirê xwe ji hevdu xwest, em çûne dest û riyê hevdu, hesp bi paş de dan û hêja me berê xwe da bajarê Tilbîsê. Derê dûr em nenas, bi paş de bên nedibû, gotî em bi pêş de bi tenê bi pêş de biçûna. Çûn. Roj kire şev, şev kire roj. Êlek li çavnêhiriyê me bû. Em cihal, ji dê û bavên xwe ditirsiyan. Lê wekî Rom bibê, wekî em hatine Ermenistanê, paşê jî çûne Gurcistanê, ew jî seba çi? Ew fikir di ber heşê me gişkaran derbas dibû û me dilezand. Westandin û kesra xwe jî bîr kiribû. Diçûn û diçûn. Rojekî jî got em derketin serê Gocorê wekî Xidir Nebî aşiq qerîb anîbû vê derê ku here Tilbîsê bigihîje mirazê xwe. Serhatiya Aşiq Qerîb hate bîra me û hêja em li çar qulbeyên dinyayê temane bûn, bîna me vebû û li jorê ve me bajar nihêrî. Mala xwe yê bajar neşewte. Serî hebû binî tine bû. Avayên wisa mezin çend qatî tê hebûn. Wekî mirov zengirtî dima. Kuçeyên wê fire bûn. Cimat bedew li ser xwe. Meriv ne bikira ne bixwara hema lê binêriya. Lê tu were wextê me tune bû. Em seba seyrangê nehatibûn vî bajarî. Me karê te girt û gote faytonajo wekî me rast bibe ber derê dîwanxaneya Dandukov Karsîkov. Feytonajo jî ajot. Em kuçe bi kuçe gerandin û li cikî paqij karêta xwe da sekinandinê got, Peya bin, em gihîştinê. Dîwanxanê hanê ye, mala spî ye. Me faytonajoyê xwe bi zêrekî findeqê razî kir û em rast çûne wê derê. De em bi ûrisî nizanin, ew jî bi zimanê me nizanin. Li wê derê bi tirkî ji me re gotin, Bisekinin hema yek li vê derê ye bi zimanê we dizane, ew ê aliyê we bike. Emrê Xwedê em xeberdanê de bûn ev mêrik ji me re derket. Hey, got lawikino hûn û ev der? Me jî got, Em çi bibêjin, hazir bibîne. Paşê em rûniştin û me derdê dilê xwe temam jê re got, me got ka ji çi re em hatine û hêviya me çi ye. Erê wî giran got. Heyf hûn hinekî dereng ketine. Hesen axa li vir bû. Ew ê aliyê we bikira. Lê du napêr ji bextê we re vegeriya çû Îdirê. Me li çavê hev nêrî. Got lê em ê niha çawa bikin? Xem nekin, wî ji me re got. Ez ê we bibim cem Dandukov Karsîkov, ez ê bibêjimê. Û rabû çû cem katib. Bi ûrisî tiştek gotê, paşê derîkî nexşkirî vekir çû hundir. Em mane li vê derî. Em gelekî li hêviyê man. Ha me got wê niha bê, ha lehzekî din. Lê ew camêrê kurê camêran nedihat û nedihat. Emî xerîb, bajarî nenas, rojê edî ber bi ava diçû. Em gelekî bînteng bûn. Wê demê me lênihêrî xortekî cihalî çûr gazî me kir. Gel bû re got û em di nava çend otaq û deriyên binexşkirî re derbas bûn çûn. Te digot xan û manên hêkyata bûn. Em çûn çûn bi otaxeka mezin re derketin. Got, Budîr Dandukov Karsîkov. Me ku derî vekir, derbazî hindir bûn, em temane bûn, lê ew, ew jî ji cih xwe rabû, bi pêş dihat, destê xwe kire destê me, bi beşereka xwe ji me re got, Xoş geldî! Paşê cih rûniştandinê nîşanî me kir û got, Xaraşo. Me jî ducar kir. Helbet kî xereşo? Ço xereşo? Ew camêrê ku bi me re mijûl bibû, ew jî bi xwe li wê derê bû. Her tişt jê re gotibû. Û me bi saya xeberekî edî her tişt bi hevdu re da fehmkirinê. Xara şo. Me li vir jî derd û kulê xwe û yê êlê ro kir. Wekî paşê Romê me dizêrîne. Zabitê Romê me dizêrîne. Mele me dizêrîne. Axa me dizêrîne. Gidî, me xwe li padşayê Ûris girtiye. Em ketine tora wî. Ber bextê wî. Hesp û zînê wî belkî gunê xwe bi me bîne, starekê ji me re bibîne. Me ji vî halê nemirinê jî derxe. Dandukov li me dinêrî û got gava ku xeberdana xwe me kuta kir, ewî got. Erê, lê gelo we bîstiye wekî Mîrze Axayê Sîpkî? Bîzdedê Gulanê sala 1830 ji Ridwanê erzek şandibû ji Graf Paskevîç re? Me got, Na wele me nebîstiye. De wekî hûn nizanin niha ez ê ji we re bîjim. Got û gazê qîzekî nekir. Gazî cewahirekî kir. Te digot ro ye, şemal dide. Bi ûrisî tiştek ji wê re got û ew çû. Lazek şûnda deste kaxaz bi dêz da vegeriya da wî bi çavê xwe yê leglegî dîna xwe da niho, îja go niho jî bedew bû ha. Keçik çû. Dandûka wî çaxî çend belg vegerand, paşê dest bi xwendina name Mîrze Axa kir. Mîrze Axa nivîsîbû, Wekî 1500 malê min hene. Di nava wan de 5000 eskerê min heye. Min bîstiye wekî te pantos hildaye. Em çavnihêriyê te ne wekî tu zûtirekî bêyî Balêşê yanê Bîtlîsê. Wî çaxî tu yê min bibînî. Rast e, cimata min biçûk e lê li ber çavê Romê ez gelekî mezin tême xuyakirinê û ne bi rayê min, bi rayê Xwedê. Sed eskerê min beramberî 300 eskerê wî ne. Lema jî dîwana Romê min dijminê xwe hesab dike. Wê yekê pak bizanbe. Em Êzdî û Ermenî miletê xebatkar li viya te ne. Em dixwazin bigihîjne eskerê Ûris û bin wan re beramber li pêşiya hikûmeta Romê ya dijmin şer bikin. Ez vê nameyê bi destê Pêtros Gazaryan ji te re dişînim û mitacê te û caba te me. Paşê jî Mîrze Axa ji Graf Paskevîç hîvî kiribû wekî hinek derman ji bo çavê kurê wî bişîne. Gava ku Danduko wisa xwend û camêrê li pêşberî me jî tercme kir, Elî gotê, Mîrze Axa pêşê me bûye. Wî şerekî xweş li Ridwanê, paşê li ser çemê Ferat kiribû li pêşberî eskerê Nîzame. Rast e, Dandukov gotê. Ez bi wê yekê pak dizanim. Ez dixwazim bibêjim, wekî hûn tenê nînin ku xwe li me girtiye. Belê, min gotê, gotina te ye. Me xelqê Sirmeliyê û Axbaranê jî dîtin, wan jî xwe li we girtiye. Ji halê xwe gelekî razî ne. Gelek şam e wekî wê ew bi çavê xwe dîtin, halê wan ê xweş dîtin. Wî giran giran got. Lê niha axayê we kê ye? Kê bi we re be? Hûn çawa difikirin? Çi çaxê hûn dixwazin welgerin û bên? Axayê me got me gotê, Tune, em ê bê axa bên. Lê her kê hatin li ser me maye, hema semt ku kete me em ê bên. Erê, wî camêrê tercûman got, Hûn rast dibêjin. Merivên me îzbat kirine, wekî herça bû axa, begên we xwe li Romê digirin. Rom pêşkêşan dide wan, wan xelat dike, qulixê didê. Lê çi ku bû cimat, cimat xwe û riz digire, tê dûrî axa û began diçe. Hema qena derheqa wê yekê de Grîbayedov, Polkovnîk Lîxûçî nivîsîne, Bi vî terî jî xelqê Axbaranê hat û gihîşte me. Rast e, gotin ya we ye. Me xebera wî maqûlî bi şeker birî. Em ê jî paşê di nav xwe de hema yekî mîna bavê Elî, Emerîk, xwe re têkne mezin, wekîl an jî axa. Bira sabe çawa hûn dixwazin, wî got. Ez ê niha kaxazê ser mezinê qaqizmanê binivîsim, wekî haj li we hebe, ku wexta hûn welgerin wê bê hewariya we. Him jî wê di nava gunda de we cî bike, star bike. Dewleta Ûris we bê miraz nahêle. Miqîm bizanbin, em ê alî we bikin. Niha jî hemwelatiyê we Maqûl Solomon Yixyazarov dizane, wî tercmane nîşanî me da. Hesen axa hatibû vir. Niha jî em tevî wan difikirin wekî zarokê we bidine xandinê, zimanê ûrisî hînî wan bikin. Paşê wî gazî wê qîsika ku me dîtibû kir, anî cem xwe, tiştek gotê wê jî nivîsî. Yexyazarov jî ji me re got, De gelî bira, çavê we ronî. Kaxaz derheqa we de ye. Ser mezinê Surmeliyê, Qaqizmanê û Qersê dinivîse. Wekî hûn ji kîjan alî ve jî bi rê kevin bên an çi wextî jî bên aliyê we wê bikin. De idî herin. Hikûmet li we hatiye ramê. Tivdarekên xwe bikin, lêsa bi fesal bikin wekî tu kes bi wê yekê nehise. Ana wê êla we kokbirî bikin. Em jî edî rabûn, me razîbûna xwe ji wekîlê hikûmetê re got, issa jî ji tercmeçî re destê xwe kire destê wan û me kir ku em derên. Lê wî çaxî wê keçikê tiştek ji wan re got û dîsa li niho nêrî. Şevbêriya we heye? Yexyazarov ji me pirsî. Xêr, me gotê. Bi serê te em nebeled in ji van dera. Dewekî isa ye hûn îşev mêvanê min in. Nerazîbûna dilê xwe ji wan re got. Edî êvar dereng bû, tilbîs radiza û hîva çardeşevî her der kiribû ronî. Te digot halê êla me ku wê lezê wê didît, dikir ku ji me re bibêje. Heciyê Cindî.